Dem baş bînerên hêja û xweş TV di vê xelekê de ji bernameyê civanê kevê. Tewerê me yê vê carê li ser rolê hunerê ye li ser civakê û mêvanê me jî şêwekar Mihemed Selîm Yûsif e vê carê. Mamosta tu bi xêr hatiye vê dîdarê. Xêra dar bê, ez gelek kêfxweş im bi dîtina te û dîtina va karmendê te û tev maşevanê te yê hêja. Ya serçava hatî. Mamosta gelek cara dibêjin yanî bandora bandora hunerê li ser civakan gelekî gelekî heye yan jî karîger e. Ez hez dikim berî em biçin nav vî babetî de em behsê hunerê xwe bikin ka ka carê huner bi xwe ango çi huner çi ye yan jî te çi pênase bo hunerê heye? Huner pênasiyeke taybet jê re nehatiye danîn. Her yekî li gor xwe gotiye. Her berhemekî mirovek bidê û zîrek bê tê de navêna huner e. Yanî çi hunera xet bê, resim bê, şêwekarî, çi ya civakî hebû, çi ya çand ya reqs ya govendê yanî ya dîlanê her wek gotinek pênasîneke wilo taybet. Tarîfeke şamil yanî nîne jê re ji ber ku her keskê li gor xwe miselin Eqrîqiya gotiye gotiye tê çi bidê çi bidê mecalê peygerê de dimere yanî wek bijê di avakirina mala de di avakirina yuxtê ew bû ew divê hunereke tarîfa hunerê ew a bidaek yanî afirandineke xurt e. Mesela Romaniya çi dera çûnê de bêhtir ser peygeriyê sekinîne ser avakirina peykersazî peykersaziya ser nehet sekinîne û wa jî gotiye ew ereba demekê de meselen ser helbestê bêhtir helbest çemana bi nav û deng bû yanî wekî dibêje hunereka gelekî xurt bû li cem ereba. Kuma Kurda jî li cem me hebûn, peyger hebûn, peyger nasî hebû. Peykersazî dikirin û ya dî dua jî her maleke me yanî hunermendek tê de hebû. Jineka Kurd, wê jina Kurd çi çê dikir? Yanî te dikarî bêjî ji denê belkî niha gelek miletê me den nas nedikirin. Dena avê bû weke cer ereba digot cer re bes ew ne cer bû. Cer tenik bû ew nas dûr bû axa sor tanîn û çê dikirin û stirhan û neqş lê dikirin neqşên gelekî wilo ciwan û cêhatî. Di dua mesela neqşê mala yani me gelek caran ser vê gotinê ji sekinîne yani jin jina Kurd nexş di malê de çê dikir berîk her berîkekî nexşek lê dikir dismalka berîka ya bûk û zava hebû bi nexş bûn balgihê bin seriya nexş wa çê dikirin nexşên gelekî ciwan û cêhatî û yani berhemin gelekî wilo balkêş lê dûvra nuqta min tê vegere li dîrokê ji dîrok çi tê nasîn Ji wa paşmayiyê ku mayî ji kesên berî me em dîroka xwe ji wan nasin yani çi çi avakirin bê çi neqşê ku mayî şîn şûnwar asar. Gelek ji wa şînwar e vêca di şêweyê hunerê dane tiştê hunerî ne mara. Bêhtirî xwe huner bû yani ew ew hostayê avakirinê. Yani hendesa lêkirinê. Heta hostaya avakirinê belkî şêwekarî nexwendibû jî belkî nexwenda bû bes xwe ava dikir rengekî xweşikî paqij dida yê de me heta îro xelk ji maye matmayî çilo ev ev avakirina ha vî rengî hatiye avakirin yanî kevirek ji kevirekî ne zêde ye reng nexşekî xweşik da yê de wek belakirina oda tê de çawa hatiye gel ku ne wek niha meselen texusat nebûn yani xwendin nebû lê karin bêjin ew dema kevin de bêhtir ser şêwekariyê bêhtir ser hunerê disekinîn û bêhtir huner yek alî de aliyê avakirinê de aliyê şûnwariyê de îro mirov dibînê meselê peygera de û ji layekî dî ve bêhtir yanî derbirîn bû jî yanî bijin tabîr xwe diebirandin bi şêwekî yan jî bi resmekî yan jî peykerê. Belê wexta em vegerin tiştê li ser şikeftên me. Me ku gorda şikeftên me hene di va çiyayê me de tiştên ser wan hene. Jiyana xwe ya rojane. Seyda em dê behsa şikefta bikin bes ez berî em biçin behsa şikefta bikin. Ez hez dikim bizanim ka. Jêderên hunerê çi bûn? Yanî hunerê şengestê hunera yan jî eger em behsê şêwekariyê bikin yan jî huner bi giştî şengestê wê yan jî amûdê wê yê esasî li ser çi bû? Yani Ji kî ve dihatin ev jêder ev mesadirê heş kî ve bû? Ew bihtir meselê ku em ê dîrokî em bêjin çilo gihane me ev ji şûnmayê û şûnwarê ku ma miletê berî me û wê tê mesela ser kar kirin û ava kirin û dihiştin mezin. Wexta niha me got me got mesela şikeftê wexta ku tê şikefta dimezînê dimezînê suretê em bê dehba heywanekî yanî xezalekê çêkiriye wê xwedê xezal zehf bûn hene wekî nav mesela suretê şêrekî çêkiriye suretê gurekî çêkiriye bi tirş çêkiriye de bixwîn çêkiriye yani mesela pez û dewarê pez kovî û zatê ev ev ne hemû jiyana we rojane bû ya ku daxwaz dibe. Yani di dua jî meselen alavay xwe yê rojane ji wa re lazim dasik û tavrik û Yani ew hunera wa jî li gor li gor jiyana wa jiyana wa ya wê demê bû. Ew ne wek niha niha mesela em ketine jiyaneka xweştir de jiyanek feratir de em mesela ser tablokê de diresimînin yan em berhemekê nigar dikin. Lê ew wana na wana jiyana xwe ya rojane weke tu bêjî tu çilo dîroka xwe îro bi nivîs dinivîsin wa dîroka xwe bi şêwekarî danî ziman. Seyda ez hez dikim vê jî bêjim yanî wek dibêjin xelfiya wê ya dîrokî xelfiya dîrokî ji hunerê re yanî bo çend sala zivrêt yanî mirovan kengê huner bi kar aniye yanî wek dîrok. Li gor zanyar dibêjin yanî zanayê dîrokê dibêjin ne em yanî dîroknas dibêjin yanî 3000 sal û vir ve heye ew dîrok. Yanî gihane heta 3000 sal hê ew ew dîroka hunerê heye. Yanî tiştê ku bi kar anîne wek me niha gotî yanî îro min zimanê mismarî. Rengê bismara ev bismarên niha bi kar tînin bes lefz siwarkirina bi rengekî deka tîpekê jê derxin. Yanî heta hezarê sala ye. Mesela Mîtaniya Mîtaniya karîbûn bera 3700 salî beriya niha karîbûn bangora çêkin, karîbûn rengê em bijin erebe niha zanim em ereba çêkin dewara karîbûn kelha çêkin kevira û nexşa bixine tê de. Yani ev hemû jî çi didê me dîrokeka hunerê kevnar gelekî kevnar heye belkî hê jî gelek kes negihanê de. Yani wek me gotî heta beriya 3000 sal jî hatiye naskirin ino dîrok dîroka yani huner hebû. Dîroknas dibêjin yani berî sih sala 3000 sal 3000 sal huner hebû. Huner hebû. Ha hunerê dî wek me got belkî neya nivîs. Taban hunera yani em behsê dikin em behsê kolana nîgarê dikin. Em behsê şi'r û û sînema û mesreh û maç dikin. Em behsê şêwekariyê. Şêwekariyê. Şêwekarî berê be sînema û mesreh û ona belkî ev salên vê talê çêbûne ji ber ku ev pêşketina di cihanê de çêdibe ya meselen têgihandinê alavên têgihandinê û alavê ew meselen hovik bes şi'r jî kevn e mane helbest me got te Ukazî naskirî bûn wa digo Sûka Ukaz ya helbestê her sal dihate lidarxistin. Helbestevanê cîhanê tev de ê ereb û ne ereb jî bi zimanê erebî di demê nivîsî tê de hazir dibûn û û û berî ereba jî meselen Yûnaniya jî Yûnaniya ew na Homeros hebû ew na ew êdî mecelê felsef de. Belê ew felsefe ew bêhtir felsefe da bêhtir felsefe û bêhtir yanî Ser jiyana mirova çilo xweş bibe. Yani Medine el-Fadila mesela çilo xwedîkirina yani li cem hebû çilo di esîna de zarok dihate xwedîkirin. Ew bêhtir li şervana digerihan. Û felsefa eno xwe bidin hemandin. Ama şer. Ji bêhtir ji kona ew helbest bêhtir ji kona û ji ji wê jiyana roja te dihate guhartin ji derekê çûn derekê derek xweştir didîtin derek nexweştir didîtin ew hestê xwe dikirine helbest û derdixistin kîja ne diçûka akaz de. Belê belê Seyda me behsê şikefta kir şikeft yanî berê Şikeft em şên bêjin em dikarin bêjin mal bûn yanî yani xelk xelkê xanî tune bûn şikefta da jiyan dikirin û di şikefta da jî yani noke tu biçiye seredana şêwekarekî bike te jorek heye ji xwe re kiriye mersem tê de risma çê dike. Ew şikefte ew rismên ser wa dîwarê şikeftê yani çi wek dibêjin çi wateya wa hebû, çi mena wa hebû, çi medlûlê wa hebû. Berê kesayetî her demekê dihate guhertin. Berê ne jiyaneka gelekî steng de bû, nav dar û deviya de dijîn. Piştî wê nav bûne dikare bêje dê xwe bihemînin yani xwe parêzin ji deheba û ji şelatiya weke gotin belkî ne gelekî dirist be jî lê karibûn di şikefta bikolin ji xwe tê de çêkin. Xuta şikefta de çêdibû her cihekî çûnê tê de tiştî wek me gotî tiştî xwe rojane bi kar tanîn. Ser wê dîwarê şikeftê yan ser banê şikeftê şêwekariya xwe bi cî tanîn risûma çêdikirin mesela wek me gotî tiştê ji ware giring mesela yan dor de çi didîtin ji bo xatirî ev der mesela li vê dê şêr hene li vê dê gur hene li vê dê piling hene di danîn ên yê bi xwe xwe parêzê alavê wa yanî ew ew mesela rîşe û ew tune bûn kevir bûn kaxez ama hemî kevir hemû alavê wa jî çê dikirin ji kevir çê dikirin û bi kevir jî ser kevir dikolan kevir ser kevir dikolan Ekê destengeyî ke mezin didît. Ne karekî zehmet bû Seyda to. Gelekî gelekî zor e yani yek bi kevir bi kevir bikolê bes dîroka ew dîroka gihayî me ji wa ji wî kevirî gihaya me. Yani ji wî kevirê ku ew zehmetiya wa kişandî îro em dizanin mesela ew çi jiyanê de dijîn û çi stengî didîtin çi qasî jiyana wana xirab û nexweş bû. Lê îro ne ji wê rewşê Ew bû weke dibêje jêdereka dîrokî li cem me Kurd. Cem mileta tev de jî. Taybet yani dîroka dîroka hunerê de yên taybet hunera şêwekarî gelek medresê wê hene yan jî bêjin qutabxanê wê hene. Ez hez kem tu behsê yani bara bitir kîş kîş medrese bêhtir yani bandora wê li ser jiyanê hebû, ser civakê hebû. Taban bi giştî û bi taybet em dê behsê civakê Kurdî bikin. Medresa bêhtir bandora xwe li ser jiyana mileta tev de kir ya elwaqiyê bû ya ku kenîsê Romaniya ew himbêz dikirin û ser kenîsê xwe çi peyger çi loha yani tabloyên ku çê dikirin ser waqiyeta wana û bêhtir jî ji malmezina yan wek bêjê kesên maldar ya wa bû. Ew zengîna re bû. Kesê perîşan başka bû. Ya di dua wa jî her miletekî wek bêjê taybet xwe hebû, xisûsiyek xwe hebû. Ew kincikê li xwe dikirin. Rengê cil û bergê li xwe digomesin ev na filan filan miletî ye. Ji ber nîşanê li ser ji ber tiştê jê dihatine mesela wek niha me gotî kiras û xiftan û ber bermal ku cilê ku xwe dikirin dê hinek jê mesela heta neqşê li ser wa cila jî didane xuyakirin in ev yê mesela filan miletî ne ev yê filan miletî ne. Bes ya bêhtir tesîra xwe kirî Medrese el-Waqi'iyê bû û dibistana ya ya jêwarî ya realîst ya dirist ya xweyî û dûvra piştî wêna stengiya alem ketê de şerên cîhanî û şerên împaratoriyata hin hin êdî medarisên dîn hatin avakirin. Mesela li wehşî hate vekirin yan tiştekî heyat hemû jiyaneka weke dehbeyî. Em dibêjin Kurdî dehbe yanî jiyaneka stengî û nexweşî û dane xuyakirin. Dûvra meselan medresa Suryalî hat. Salvador Dali wexta çêkir û yanî her tiştekî ya xeyalî bû her tiştek lê dimêzan ev ev pirtûka hat kira helan û dirêj dikir û nizam çawa çê dikir û dem dirêj dikir û dem raberê vê jî bara pir Salvador Dali. Salvador Dali bû belê. Piştî wê nayê dî medaris pir bûn. Yanî wek min got tibaiye hat û dûvre tekîbiyê hat û dûvre remziyê hat û dûvre tabîriyê hat û yanî heta niha hino her medaris Eva medresa cihê xwe di nav Kurda de hebû yanî yan jî Kurda çawa pêşwazî şêwekariyê kirin destpêka wextê şêwekarî hatî? Me got mesela miletê me Kurd bêhtirî xwe yanî ne bi xwe bû. Jiyaneke gelek steng de dijî. Kê şêwekariya miletê Kurd diparast? Jina Kurd. Nuqta min hema dîsa me got yanî neqşê ku çê dikirin her malek ji malê me nebû ta ku em dîrokê vegerin me digot berîk. Yanî berîk çê dikirin. Ew mala de daleqandî bû tiştê xwe dixin niha niha cema Em dibêjin dûvrekirina xubale û dûvrekirina niha ev tiştê ji devka tê navakin. Ew nexşe ji kî ve ew tasmîmê me dizanî ji kî ew dîzayne dizanî. Hevdû dê keç fêr vê nexşê dikir. Keçê xwe fêrî nexşê dikir. Her yeka bixwesta bibê ma xwe dîmal û bizewicê divê ev nexş pê re hebana, divê ev nexş bizanîbana. Yanî gelek tiştê dî meselan kona avakirina kona pîrekê me çê dikirin. Bi rengekî zanîn. Cilkê me ev erebî dibe siccad. Ev berê ku niha ser de wana bi destaj me çê dikirin. Nexşin tê de bûn, nexşin gelekî balkêş û gelekî. Ev ji wan re karê destî. Ev karê ev şêwekariya wa bû. Ew na hingî yani ev ji rengek ji rengê şêwekarî. Kenze na na hemû tişt û gore û hemû tiştê me bi desta dihate avakirin. Kulav kum yanî. Kum me digot kerkê koçerî mesela desta çê dikirin me digot yanî ev hemû rengek ji rengê şêwekariya miletê Kurd bû û ma me karîbû heta niha belkî nav nefşê piştî me re were va tişta nas nekî bes heta nefşê me jî me dîtin û me dîtin çawa bi kar tanîn. Yani wê jina Kurd çiqa zehmet tê dikişand heta berikek ji malê re çêdikir. Lê di ma dîrokek nivîsî yan dîrokek li ser xakê li cem miletê Kurd û ev nexşê heye Kurdan. Belkî gelek tiştê wana jî ne ne ji medresa waqiyetê bû. Bêtir ji medresa tabîrî bû. Wekî çi mesela? Weke mesela bûka mara min ha behs kir. Bûka mara. Bûka mara gewdê xwe ne mar bû. Dikare bijî çi dihebê dî bi çi heywanê dî bat belkî bes ne mar bû. Serê xwe serê jinikê kulu gelkî barkêş xweş e bû ke zikê wê û tiştê li dorê çê dikirin. Serê wê serê mirova bû serê jinike jinikekî bû. Keçekî wilo paqij bedew bû. Cismê wê na weke belkî ne neyê mara jî bû bes lê wa digot bûka mara yanî digot çiqas xweşik e mesela. Yan nexşeyê gulekê yan nexşeyê şêrekî yan nexşeyê tiştê ku wa dikarî hev ditu. Mesela ten tenel cem pîreka hebûn. Ew jî balkêş bûn yanî ev fenek yanî dikarê bêjê efretek gelekî jêhatî bû. Yani îbdaa gelekî li xurt bû. Wexta ku pîrekeka nexwendevan nedîtî karîbû mijiyê xwe. Yani em dikarin bêjin Seyda yani Kurd qerdarê jinan in di şêwekarî de yan jî di hunera şêwekarî. Em deyndarê wan. Erê yani qerdarê in deyndar yani. Em deyndarê wan e gelek tişta de ji ber ku wa wek niha me got gelek tiştê me bi destê jinê dihate avakirin. Mêr ê cuht û cercerê û paleyiyê bû. Lê jin ya dibêje bandoreke xwe ya mezin ser jiyana wê malê hebû. Çi xwedîkirina zarokê, çi pêkanîna keçê ji maleka nû re çi ya kur, çi jê jî ev parastina vê kulturê me ê kev jinê diparast bêtirê xwe. Yanî Dema berê ne dema niha jin û mêr dikare bijî bûne yek bûne xwendin zah bûye meselen dibistanê me zah bûne her keskê karê mesela. Herê te re bixwazê dûr de kar bikê çê bûye. Hema berê bêhtir jina Kurd ev tişt ev kulturê niha gihayê me hemû jina Kurd karê bêhtir wê parastiye. Yanî em wisa dikarin bêjin medresa herî nêzîkî jiyana Kurd e medresa waqî bû te got? Ne tabîrî û remzî bû. Remzî û tabîrî li cem Kurda bêhtir bû ji waqî. Bêhtir bandor bû. Waqîyet li cem Kurda mesela Sode jê dîtine, feyde jê dîtine, bes bi çi rengî, bi rengê ino waqeyê min çi ji min dixwaze, mesela cerekê dixwaze, em me digo den. Yani sen tenûrekê jinikê şêwekar hebûn di vê alî de karê we ev bû. Ne her jinekê karî bû dena çêkê, ne her jinekê karî bû tenûra çêkê. Me digo tifik, ev tiştê rojane ku pê dihatin xwedî kirin. Wek me gotî neqş. Nexş yani bi mana zexrefe yani. Bele, nexş. Nexş li cem Kurda nexş roleka xwe mezin lêstiye cihana Kurda de ma nebû bê. Seyda peykersazî de jî yani bo nimûne ez ê behsa Mehmûd Celal yani ew yê sînema Amûdê çêkirî. Belê. Ez hez kem piçekî em behsê wê bikin. Mehmûd Celal Peykersaziyekî ereb e. Bi eslê xwe lîbî ye. Di Sûrî de jiyan bû. Bavê wî na dadwer bû. Dema pê hesaya ku sînema Amûdê belkî gelek miletê me ê niha nizanibin sînema Amûdê di sala şêsta de bû. Şêsta de bû şêsta de hêva belkî ya deha de ye. De bi dîrokê belkî em şêsta de ye. Sînema Amûdê 400 500 zarokê me xistine sînemê de. Gelek nêrîn ser hene û belkî bi desta bû. Yani dest destek dibde hebûn. Ew sînema hate şewtandin agir girtê de. Yani gelek zarokê me 270 80 zarok tê de şewitîn. Mixabin. Mehmûd Celal ji Îtalya birin yani ev mesata he kire kare hesa hestê wî na hestekî însanî xwe li cem hebû pê hesa û rabû peygerek sînema Amûdê re çêkir sê zarokên herekî bi rengekî ê talî şipiyaye yanî namirê here wek kuşt jî bi sev zarok namirin nahişê alekê ew al nexuyaye ala kî ye. Aleka bê yanî dikarî bêjî bêreng e bê ew e bes heştê alekê nû em dengê xwe em ê bikin em ê ala xwe hildin. Em mixabin gelekî em ser vê neke kurd ser kesê wilo nesekinîne gerek em sekinî bana. Pirtûkek ser Mehmûd Celal heye bi zimanê erebî. Me xwestiya em biguherine kurdî bes Kê nivîsiye ser Seyda? Ew bêhtir ya ya rewşenbîriya dewleta Sûriyê. Belê. Bes ya rewşenbîriya dewleta Sûriyê derxistiye. Seyda ez hez dikim yanî vê jî bêjim her derbarê hunerê de yanî huner hunerê yanî piştî hunerê çawa kariye civakeka dibêjin pêşkeftî çêkir yan jî wek dibêjin bûye musaheme tê de kiriye yanî çawa kariye mujtemekî paqij çêkir yan jî ruhê cemaliyetê tê de hebî. Baş e îro muxta mero werê huner me got gotineka berfere ye. Yanî ne di aliyê şêwekariyê tenê de. Mesela şêwekariyê ku em ser bisekinin. Wexta tu tablokekê dibînî di malekê de yani heta niha carê me digo tablo malê me tev de hebûn. Digo Fatma Muxribî. Ne? Keş me nizanî ev kî ye. Hinek dibêjin qizike Kurd e. Na na dibêjin qizike Kurd e. Li Bexdayê generalekî Brîtanî dîtiye hingî xweşike û hingî ew e. Bi zorê ji bavê standiye û biriye li wa de û bijî ew şêwekarekî ev na kiriye tabloka ku çêkiriye û malê me ku em me digot Fatma Muxribî. Yanî hinek dibe belkî Muxrib be bes geleka gotiye Kurd. Lê ew xweşikbûna wê, ew cemala wê kare bê tê gotin, ew nazikbûna wê na di malê me hemûçka de hebû. Şêwekarî guhertinekê di hinavê insên de bi ber xweşiyê çêdike. Yan jî jî dihêlê wexta tu li tablokê de disekinê, tu lê temaşe dikê, tê bêjî şêwekar ka ev çi de dêne. Gelek caran dibêjim ez nizanim. Ez nizanim çi çêkirî, tu zanî min çi çêkirî. Yani ji ber ku herêkî a a nava xwe dibêje. Yani em dibêjin weke tuabir an nefse. Yani her yekî a nava xwe. Mesela werin helbestê, werin stranê me yê Kurdî. Stranê me yê Kurdî jî dîrokeka bi ser bi xwe ye. Yani çi di meselê evînê de bê, çi di meselê dîrokî de bê, çi di meselê şer de bê, çi di meselê êl de bê yan hoz de bê, her yekê ji wana jî yanî dîrokek ser bi xwe ye. Seyda hunerê şêwekarî yan jî huner giştî taban me behsê em bêhtir behsê huner şêwekariyê dikin. Şêwekarî bî de rengek yan jî şêwek şêwazê bêjin azadiyê. Temano ser bisekinê her miletekî bin dest zor û zehmetî dîtibe di jiyanê de yan stengî di jiyana xwe ya rojane dîtibe yan bindestî dîtibe tu li mêzênê berê dikeve hunerê. Bêhtir bi hunera xwe xorta bêhtir bo hunerê. Ha ji bo bidê nasîn ji xelkê re eno xwe çiqasî yek karê bi tivingê şer bikî, yek karê bi hunerê şer bikî. Yani wek sedayê ci kir xwîn. Yani sedê sala jî me berê Kurda digot navê temenê te hezar salî bê. Me digot ha ma kî hezar salî bike ne? Bes bimîne hezar sal. Ji ber nav û dengî wî maye, ber helbestî wî mane. Ew ew şoreşek serbixwe bû. Çiqas pişmergê me yan çiqas şervanê me ku jiyana xwe di ber welatê xwe de dan wiha jî nivîsiya xwe wiha jî bi helwestê xwe wilo dan. Tabloyê xelkê tablo jî mesela tu werê tu werê gelek şêwekara jiyana xwe qurbanî azadiya miletê xwe kirine û ser gelek jî hene her şêwekarekî jî ku ne bi dîroka miletê xwe ve ne miletê xwe ve girêdayî bê nikare tiştekî bide. Yani yekî were gulekî birismênê belkî rengekî xweşkayî û cemayî bide. Bes xweta yekî were kul û derdekî nava min bide ez ê pê ve girêdayî bim û yekî diyê welew Yani ji micida jî bê, miletekî dî bê, ji belkî miletekî dagîrker jî bê, xweta wê tablo dibînê pê diesirê, pê wilo hestekî wî çi dibê, wilo ev çi ye, ev çi kiriye. Seyda tu mesela tu dibînê ku hinek şêwekar hene yan jî fennan hene, artîst hene, ne ji bo pera nîgarê dikin. Bes bo bo ciwaniyê yanî. Ku tu ama tu werê tu werê şêwekariyê, şêwekariyê tu pera bi xwe ve nayînî. Çarçowa me tarê me de yanî. Bes beramber da beramberê kivala difiroşin. A belê ji dervî ji dervî çarçowa Kurdî huner qîmetê xwe heye. Yanî merhem di gotinekê dibêje bêje min maredek wê hebû yanî li Şamê Yusuf Şahîn kesekî naskiriye. Nivîsî wî na ser şêwekarî gelek hene. Dibêje goyekî Emer Emer Hemdî kî ye yanî hatiye dibêje ez şêwekar im. Malva, behsê Malva. A Malva. Belê. Yani navê Ömer Hemdî. Ömer Hemdî ye. Dibêje dibêje 23 tabloyê me hebû min hemû Riknedîn şewitandin û min baz da çûma ji derve. Dibêje di wir de wê kul û derdê xwe wê Tengaya ku min dîtî û li va dil xerîbiyê û bê kes û bê bê min tablokek çêkir distê min de dimeşim ku yekî gote min ka were ev çi distê te de? Got ku ya te çi ye yanî tabloke ya te. Ka bes ez bibînim ez karim bibînim got ku yanî ji te re bibîne. Min zan tu şêwekarê got min got got raşt e plêtekê de min got were ser vî enwanî were ser vê cih û niha em mal va bû Navdarek ji ê ê cîhanê yani demekê cîhanê. Navdarek e ne bes hunermendek e navdarek e zanebûna xwe û tê naskirin seranê cîhanê belkî demekê ji dema jî ji 200 kesê li cîhanê hatî naskirin yek ji wan malva bû. Huner çi bê nayê windakirin dimînê. Yani şêwekar jî vê rengî şêwekar jî gelek şêwekarê me hebûn mixabin di nav me de winda bûn. Bes ku derketin ji derve, bes ku derfet wa çêbû ser jî yanî hatin xuyakirin. Lê di vir de meselê madî yanî em werin ser bisekinin li cem me bêqîmet e. Yani yekî were bijim tu bijî ka vê tabloyê firoşim kes belkî tu bihayî nediye de. Belê. Mamosta Mihemed Selîm Yûsif şêwekar zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spas bo te. Spas ez jî gelek kêfxweş im vê dîtina te û karmendê te û televîzyona we û dîsa spasiya we tev dikim û te jî û temaşevanê te jî. Belê. Bînerên hêja spasiyek taybet bo we jî ku we li me temaşe kir û spas bo Kafya Vîsta li Duhokê heta em û hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya xwe de.